Rêxistina Efûyê ya Navdewletî piştî lêpirsîn û şopandina bûyerên li Siweydayê îro raporeke girîng belav kir ku tê de cih li hikûmeta veguhêz a Sûriyê pir û pir teng dike. Rêxistina Efûyê ya Navdewletî dibêje ku hêzên bi ser hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve Durzî li Siwêdayê kuştine. Her wekî piştrast dike ku wan gelek dîmen dîtine, yek ji wan jî ê nexweşxaneyê, li wan geriyane li dû wan lêpirsîn kirine, dîtine ku ev dîmen rast in, bi destê çekdaran hatine kişandin û kesek yan jî gelek kes bûne qurbanî. Rêxistina Efûyê eşkere dike ku li qadên giştî, li dibistanan, li nexweşxane, heta li meydanên şahiyan 46 durzî hatine kuştin, du do ji wan jî jin in. Bi xwîneke sar em kuştine. Ev agahdarî ji jineke durzî gihiştiye Rêxistina Efûya Navdewletî ku hingî bira û biraziyê wê li kêleka çar kesên din di roja şazdehê Tîrmehê de li maleke nêzî Nexweşxaneya Niştîmanî ya Siwêdayê hatin kuştin. Derheqê van bûyerên hovane yên li nava Durziyan di rêxistina efwê rasterast hêzên hikûmeta veguhêz tawanbar kir û ew wekî berpirsên sereke yên tevkujî û qirkirinê nîşan dan. Ji piştî sêzdehê Tîrmehê ve ku hêzên hikûmetê li pişta bedewiyan rabû û êrîş bir ser Siwêdayê, Belge li dûv belgeyê belav bûne. Ev dîmenê ji nexweşxaneyê cihê xwe di nava rapora Rêxistina Efwê de girt û wekî belgeyekê di stûyê hikûmeta veguhêz de bi nav kir. Nexasim ku yekê ji çekdaran cilê ewlehiya giştî li xwe kiriye. Hevdemî wê Hemû dîmenên ku çekdaran belav kirine Rêxistina Efwê ew bi eşkerekirina sûcan bi nav kir û tê de mirov bi ser hev de hatine kuştin. Ji ber çendê destnîşan dike ku wan karîbû rastiya 22 dîmen û wêneyan piştrast bikin. Lewra Ew dibêje ku hêzên hikûmetê komkujî li dijî jin û mêrên durziyên li Swêdayê pêk anîne û ev yek delîl belge kirine. Di wan bûyerên ku wan destê xwe gîhandiyê, 46 durzî di nava wan de du jin di qadên giştî, xanî, dibistan, nexweşxane û hola şahiyan de bê dadwerî hatine kuştin. Çavdêriya Sûriyê ya Mafê Mirovan jî radigihîne ku Ji destpêka bûyerên li Swêdayê de nêzî 2000 kes hatine kuştin û piraniya wan durzî ne. Neteweyên Yekbûyî jî got ku 105 bûyerên revandina jinên durzî hatine tomarkirin, çarenûsa 80 ji wan qet nayê zanîn. Hemwextî belavbûna van agahiyan çav hemû li ser hikûmeta veguhêz e ku Xwedî giravî wê lêpirsînê bide destpêkirin lê hetanî niha tu agahiyek belav nekiriye. Li tenişta wê gelek guman ji rastiya vê lêpirsînê hene. Nexasim ku berî niha li per ava Sûriyê raporek dûrî rastiyê belav kir û sûcdar heta niha nehatine zanîn.